Temaşevanê hêja ji bernameya Kurdî hîn dibim silav û rêz. Em di bernameyeke nû de, di derseke nû de dîsa li pêşberî we ne. Belê temaşevanê hêja min di dersa borî de em li ser daçeka sekinî bûn. Em ê bi kurtî behsa daçeka bikin û em ê derbasî mijareke nû, derbasî mijara baneşana bin. Belê, gelê hevala hûn jî bi xêr hatin. Çawa ne? Baş. Baş in, Xwedê ji we razî be, ser çava hatin. Belê me got çi? Me behsa daçeka kiribû, me gotibû daçek gelekî girîng in. Em bêjin ji bedêla ji ve em bêjin ji re tevlî hev dibe, mana xira dibe. Em divê bal bal bidin ser vê. Weke mesela gotiye çi? Min ji wî stand û min ji wî re stand ji hevdu gelekî cuda ne. Min ji wî stand yanî ji boy xwe ji filan kesî ji wî kesî lê got min ji wî re stand ne ji xwe re ji boy wî însanî stand. Yani ew qasî maneyê diguherî. Yekî dî mesela dibêjin çi? Ji aliyê ji aliyê wî ve hatiye gotin. Yani em bêjin bi aliyê wî ve hatiye gotin xelet dibe. Yani ev xeletî ji ber ku hatine kirin ez bêhtir ser sekinim. Yani ji bedêla ji dibêje bi aliyê wî ve hatiye gotin an jî bi aliyê wî de hatiye gotin ev mane xira dibe. Divê em bala xwe bidin ser vê. Belê me çend dersê xwe de em li ser daçeka gelekî sekinîn me girîngiya we got înşallah baş hatibe fêmkirin. Pirseke te hebû tê bikî yan sala berê kerem ke. Roj dirêj bû ez ji te dûr bûm. Ez ji te dûr bûm. Belê. Ez ji te dûr bûm. Ji ber çi? Ji ber ku roj dirêj bûn. Lê em eynî ye zanî. Yani roj çiqa dirêj jî bibin ji ber ku ji şevê dikujin eynî ye. Dîsa dibine 24 saet. Ez ber wê netirse. Tevde 24 saet. Belê. Gelê hevala me got çi? Me got ev qasî daçek girîng in ji ber vê yekê em zêde belkî li ser we sekinîn em ê îro jî me got çi li ser baneşana bisekinin. Baneşan. Belê baneşan ji çi tê? Ji bangkirinê tê. Ban. Bangkirin. Em bêjin ban filan kes ke. Baneşan ji wê dirê tên. Baneşan çi ne ew peyvên ku hestên gur û germ û tûj nîşan didin. Em ji we re dibêjin daneşan. Yanî çi? Wextê ku ez qeherîm bêhemdî xwe ez tiştekî dibêjim. An jî wextê ku ez aciz bûm, an jî wextê ku keyfa min zêde hat, em çi dikin? Em carna wa belkî hin peyvên bêmane dibêjin, lê belê piştî demekê êdî maneyekê distînin. Ne, em ji van peyva re dibêjin çi? Bi tirkî dibêjin çi mamoste? Ji tirkî dibêjin ünlem. Ünlem. Ünlem em binivîsin ku manaya baştir ê fêmkirin. Ünlem an jî dibêjin ünlemler hûn zanin tirkî. Belê, me got çi? Em ji van peyvên xwe re, ji van kelîmeyê re em dibêjin baneşan. Yek çi ye? Yek hey. Hey çi ye? Baneşanek e. Hey ho. Hey em çi dibêjin? Em dibêjin hey gelî hevalan. Hey gelî hevalan. Yani em çi dikin? Em bêhtir di bankirinê de wextê ku ban insana dikin an jî em xîtabê hinek insanan an jî insanekî dikin em peyva hey bi kar tên. Hey hevalo. Ne, kerem ke. Belê ezan ew jî ji wir tê mesela bi kurmancî dibe bangdan. Banga şerîf yanî ezan jî erê ji wê dirê tê. Ya ji bang kirinê. Tê dibêjin melê bang da. Melê bang da. Yanî ba kir ji bo nimêjê. Ban me kir. Melê bang. Belê yan jî diçe hey lawiko. Hey lawiko. Hey kuriko. Hey mal xirabo dibêjin carna. Hey mal xirabo. Evet kurmancî de zêde baneşan hene. Tabii em hemiya nikarin bêjin, em ê hineka bêjin. Em ê li ser hemiya em nikarin bisekinin. Yeke dî em bêjin çi? Em bêjin ha ho. Ha ho bihîstiye? Belê. Ha ho malik şewitî. Ha ho. Ha ho wê çawa bê? Ma ma wê çawa ma çawa çêbû? Ha ho ma çawa çêbû? Ma çilo çêbû? Ma çawa çêbû? Stranek jî heye. Çilo çêbû? Erê, şivan dibêjin e? Ha ho, wa çawa bê? Wa gundîno? Belê, ewna jî em karin bêjin mînak e. Yeke dî mesela ax. Ax zêde tê bikaranîn. Ne axa li erdê, ne. Ew ne em karin bêjin hevdeng e. Maneya dengê we eynî ye lê belê maneya we ji hevdu cuda ye. Ax serê min têşe. Ax serê. Axa li erdê ya ku hinek li herêm re dibêjin xwelî. Eslê xwe belkî ev xeletiyek e. Ax tirkiyên bêjin topraq. Binivîsim wêne. Ax, topraq. Xwelî çi ye? Mamosta xwelî wexta mo dara çewtênî ew toza Lê hinek herêma belkî manaya fereh bûye ji axê re jî dibêjin xwelî. Belê. Kurdî de xwelî bêhtir mana dana dibêjin mamosta. Herî. Herî ku şil bû ku ax şil bibe. Yani bi çamur. Erê bû çamur yani. Yani herî û ax ne eynî ne. Yani her çiqas eynî jî. Zuha be axê. Ava heriyê zêdetir e ji axê. Ferqeke wa heye. Belê. Em xwelî bêhtir mana kul. Dedi bêjin filan kes xwelî ser o. Xwelî serê te. Yani terî di berê de wextê ku insan nexweşiyek çêdibû ku şîna şîn û giriyê wa hebû xwelî li serê xwe dikirin qey. Bi rastî jî ne bi heneke. Yanî va bes wextê ku derdekî mezin bi serî dihat em bêjin jinikek wextê ku zarokê wê, kurê wê, bavê wê, birayê wê, mêrê wê mirin xwelî li serê xwe dikirin. Êdî piştî wê re bû Bwêj weke îfadeyeke kevn. Em dibêjin filan kes xwelî ser e, xwelî serê te bê, xwelî serê te bê falan em vî şeklî dibêjin. Belê me got çi? Ha ho me got. Me got ax. Em dibêjin çi? Di kurdî de em kar bêjin herî zêde ev meşhûr e. Ax welat. Ax welat, ax welat. Straneke wina. We bihîstiye? Bêjim qey Rojda digot ax welat ev jî em karin bêjin di kurdî de gelekî zêde tê bikaranîn peyva ax. Ox jî pê re tê gotin hûn zanin Melayê Cizîrî dibêje ax û oxên min ji dil tên. Min ji dil tên. Lê ji ber tîra qizil tên yan ji kovanên dikul tên jê dizêt her xwîn bizox. Na vî şeklî helbesteke wî heye ax û oxên min ji dil tên. Mamoste qusûrê na efû. Ew xo weke xox yanî peyvek wilo hebû ji wê jî digot ax yanî. Xox cuda ye. Tu zanî xox çi ye? Xox ez zanim fêkî ez zanim. Lê yanî min pirtûkê de xwendibû belkî ji ber wê. Ez dişibê belkî ji ber ku wextê yekî ox xox xwariye gotiye ox. Em nizanî yanî belkî dibe ku ji wir hatibe em nizanî sedî sed bêjin. Xax bû. Xax. Xê a xê nivîsandibû û yanî bersiva wê jî digot topraq. Ax terî tê gotin belkî xax jî demna gotin. Mesela faris dibêjin xak. Xak, xakî pa dibêjin mesela yanî axa lingê te. Terî di edebiyata tirka de jî heye. Dibêjin yanî ji ber ku wê ji farsî girtine bi xayînî xakî payînê ye tem Belkî xak jî bê. Xak heye. Yanî bi farsî tê gotin di hinek berhemê kurdî de jî xak heye. Lê niha îro em kar dibêjin bi tevahî ax tê gotin. Ax ciwanî. Ax ciwaniya min. Ax ciwaniya min. Ax ciwaniya min. Ax ciwaniya min. Lê tu nebêje hê tu ciwanî. Ciwaniya min. Tu tu bibêjî mamoste. Ez jî tam qerara xwe nede nîvî de me. Na soqa ez ne. Tu jî nebêje. Xasî moralêm xira nekin. Belê wax heye. Bêjin wax wax. Wax wax. Wax wax weyla li min re benê. Weyla li min re benê. Belê hem wax û wax hem jî weyla û li li min weyla em karin bêjin dîsa Mîna Tirkî mere anê acimiş dibe dibe. Erê wextê ku rewşeke xirab de ancî ku dilê mirov yekî şewtê em bêjin wax wax weyla li min re benê. Li vê derê li ser xwe gotiye ne. Yani çîrokekê dibêjin belkî heneke jî dibê zilamek çûye gundekî gotiye ez ez li hemşeriyê xwe ya eskeriyê digerim. Ez dixwazim ji min re bêjin kamerayê li ku ye. Jinikekî jî li ber tenûrê qê gotiye navê hemşeriyê te çi ye? Gotiye wela nayê bîra min. Gotiye navê bavê çi ye? Gotiye wela ew jî nayê bîra min. Gotiye ma tu dînî weyla li min re benê. Ez ê çawa ez ê zanibim? Gotiye wela navê nêzîkî re benê. Gotiye weyla li me Evdalê. Gotiye navê Evdalê. Navê Evdalê. Ev yani belkî heneke jî gotin weke fuzûlî ruhiyê Tirk. Belê dibêjin çi? Dibe weyla li min re benê weyla li me Evdalê. Na pîrek bêhtir wana dibêjin. Wî heye wî. Wî wî şemo heye. Wî te çi kir? Erê. Wî te çi kir? Te dibê lo me çi kir me çi kir? Me xwe lî serê xwe kir ne? Şivan. Erê wî te çi kir? Wî te cilê xwe edem kirin dibêjin ne? Pîrek çi kêre dibêjin? Zarok Edem ji îdamê tê eslê xwe. Lê em ji bo xirakirin, lewtandinê, qirêjkirinê em dibêjin te cilê xwe edem kir. Yan jî te ev der edem kir. Yanî êdî bi kêrî tiştekî nayê. Yani te îdam kir çû. Yani der nayê qulan miş kirin. Erê. Wa heye wa. Wa dîsê şekle hem ji bo bangkirinê tê gotin. Em dibêjin wa Ehmedo, wa Hozano, Tembûrvano, wa Swaro. Ne? Dibêjin wa Hozano, wa Swaro. Wa Swaro. Belê em vî şeklî dibêjin. Wekî dî maneyeke wê şaşbûnê û belkî acizbûnê nîşan dide. Mesela dibêm wa wa ma ji binî insanetiya we nemaye. Ma ji binî insanetiya we nemaye. Belê, li vê derê jî şaşbûn û acizbûnê nîşan dide. Li vê derê em karin bêjin bangkirinê bêhtir. Wa nexwewilo. Wa nexwewilo e yani şaşbûn û belkî jî acizbûn hinekî em dibêjin. Yeke dî de de em zêde bikar tînin e. De heydê de rabe, dem biçin, de werin em vî şekî dibêjin. De rabe wextê kar e. De rabe wextê kar e. Belê de rabe wextê kar e. Daweta li gundê me ye. Rabe dem herin dawetê. Rabe da em herin dawetê. Rabe da em herin herin dawetê. Daweta li gundê me ye. Rabin da em herin dawetê. Kerem ke. Weke stranekê de de lorî lorî. De lorî lorî. Kurê min lorî. Bavê te kuştin. Bavê te kuştin. Dayik bi gorî. Çû çayê jorî. Belkî dewama ev jî em zvêjê bibim hinekî. Daha zêdetir gava mere bebika dixê xew wer nabîn mamoste. Erê wextê ku zaroka re vê dibêjin. Xwe lorî ji bo zarokê jî dibêjin, ji bo dergûşê dibêjin. Lorî. Lorî. Wextê ku pîrek zarokê xwe dirazînin, lorî lorî çêtir li wê derê dibêjin. Yeke dî heye of. Of jî em bi kar tînin. Em dikarin bêjin di Quranê de jî ev hatiye bikaranîn. Belkî me jî ji ereba girtiye. Lê tedî baneşan gelek jî hevpar in. Yani wextê ax mesela di gelek zemana de ji bo rewşa nexweş tê gotin. Of ji derdê we. Of ji derdê we. Ez nexweş ketim. Yani evet ji derdê we ez nexweş ketim. Li vê derê me tedî me hevoka xwe tamam nekir lê maneya wê tê fêm kirin ne. Of ji derdê we yani ji derdê we ez mirim ez biecîm Ez mam ez pîr bûm ez tê gelek mane ne. Ku te got ji derdê we bêhtir mane îfade dike. Ku te yekî bêjî dibe yek lê ku te li wê derê qut kir maneya wê dirêjtir dibe belkî. Kerem ke. Mamoste em Baneşeyên karin di serê cumleyê de bişuxulanmiş bûn yoksa paşê cumleyê de nikarin? Yanî li gor hineka tê guhertin. Mesela li vê derê em karin bêjin ji derdê we of. Em karin vê şeklê jî bêjin. Yanî di dawiya hevokê de jî û em karin serê wê de jî lê belkî hinek jê neyne paş. Yanî belkî gelek jî tên destpêkê. Em karin bêjin ji dê û bavê xwe re nebêje of. Ew jî baneşan e. Eh, ew jî di dawiyê de of her wextî baneşan. Yani di zimanê Kurdî de wê îfadeyê dike. Ji xwe weke tu zanî ew ne ayeteke Qur'ana Kerîm bû. Yeke dî heye oho. Oho jî di rewşê ku em aciz dibin, ku em qebûl nekin, ku em hêvî nakin, em dibêjin çi? Em dibêjin oho. Yani Kero nemre heta qîval çêbin. Kero nemre heta qîval çêbin ne? Lê dibêjin. Belê oho êdî nebû. Oho êdî nebû. Di paşiya baneşana de kîjan nuqtik tê? Önlem dibêjê. Di dawî wextê ku em mesela ev tenê bê em ê li vê derê navê çi ye? Dibê önlem tirkî. Em bêjin Tirk Tirkî wê em ê binivîsin. Wextê ku tu li vê derê nenivîsî heke hevok dewam bikî tê li vê derê bêjî. Dawiya hevokî. Belê. Zor spas. Oho êdî nebû. Waweylê waweylê zêde me me belkî cihekî bikaranî jî waweylê jî zêde tê bikaranîn. Ev jî di rewşê xirab de Wextê ku însan aciz bin an jî afatek çê dibê wa weylê. Te çi bi serê xwe kir? Êdî em ê çi bikin? Ya de te çi bi serê xwe kir? Te çi bi serê xwe kir? Wa weylê te çi bi serê xwe kir? Wa weylê tu çima nehat? Wa weylê tu çima nehatî? Karin vî şeklî jî bêjin. Eywax heye di kurdî de eywax. Eywax jî dîsa di rewşê xirab de em bikar dînin. Eywax dayê li min dayê. Eywax dayê li min dayê. Ey wax li min wax ev çi dinya ye. Em dikarin di cihê hev de wan qulamîş bikin war mamoste? Erê yanî yek ku maneya we eynî bin em karin ji bedêlê hev de bikar bînin. Lê mesela ez bêjim. Gelek hev jî maneyê wan nêzî hev in. Nêzîkî hev in. Lê ez bêjim çi? Mesela wa û ey wax tu nikarî ji bedêlê hev de bibêjî. Yanî wa an jî wî ji hevdu cuda ne. Lê belê mesela wax û ey wax, ax nikare hezê ke ji bedêlê hev de bibêjin. Me got çi? Ey wax, te dibe ey wax. Mamoste. Eywax li min kerem ke. Eywax diz ketiye mala me. Eywax eywax diz ketiye mala me. Diz. Mal xirab û te nekanî bî bigirta. Ketiye mala me. Belê. Tê dibe eywax li min wax ev çi dinya ye mal û milkê me ji xelkê re maye. Ne, straneke wisa hebû belkî Şehrîban digot ez bêjim qey. Belê, me got çi eywax li min wax ev çi dinya ye eywax Diz ketiye mala me gotiye. Yeke dî heye wey. Wey jî em kar tînin. Em dibêjin çi? Dîsa di rewşa em şaş dibin an jî em nexwazin em dibêjin mesela wey êdî çi karê te li vir heye? Yani em şaş bûne em me hêvî nedikir wey êdî çi karê te li vir heye? Êdî çi karê te li vir heye? Belê. Yeke dî gidî heye. Bîstiye? Gidî. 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 Em bêjin çi? Em ê çawa bikin gidî? Em ê çawa bikin gidî? Mesela em karin vêne dawiya peyvê jî destpêkê jî bêjin gidî em ê çawa bikin? Karin vê jî şeklê jî bêjin. Em karin dawiya wê Mamoste em dibê hey gidî jî. û hey gidî jî. Hey gidî lo. Hey gidî ew jî wir tê. Hey gidî jî wê dirte eynî. Hey gidî hey gidî. Yani. Yani du heb baneşan bi hev re tên qulamîş Erê. Hey gidî. Hey jî û gidî erê her dik jî baneşan in bi hev re têne bikar. Hey gidî jî û gidî bi tena serê xwe jî çi ye baneşan e. Yeke dî heye hi. Tê ku em tiştekî fêm dikin yani piştî demeke dirêj em karin i yekê jî bêjin em karin dîsêkeka jî bêjin li gor keyfa xwe em karin bêjin hi em karin bêjin hi. Tabii zêde dirêj nekin baş e. Eviya wer eviya wisa yî. He he min ji nû fêm kir. Min ji nû fêm kir. Yani çi ye? Heta niha min fêm nedikir, çekî zehmet çêbû, min ji nû fêm kir. Yani çekî dirêj çêbû, min ji nû fêm kir. Wê mînak de bana. Mamoste ev nav banişanê de pepûk heye li cem me dibêjin pepûk wê ecêbê. Pepû pepû jî em karin bêjin pepûk jî êdî em karin bêjin nav banişanê de em qebûl bikin. Eslê xwe pepûk navê çûkekî. Erê navê çûkê. Çîroka wê ser wê çîrokê dibêjin pepûkê. Bi tirkî dibêjin çi dibêjin guguk guguk quşu. Kes ne xelet bim. Guguk. Wisa dibêjin. Na qumru bê. Ji wê jî re jî dibêjin. Yani dibe ku yani tevlî hev jî bûbê bi rastî. Yani guguk çêtir dengê wê şibeyê qumru belkî. Ama ji pepûkê re jî dibêjin xwe hinek dibêjin guguk quşu. Çîroka wê wedî çîk heye ji ber ku afatek serê wa de hatiye li gor efsaneyê. Wextê ku tişteke xirab çêdibe rewşeke nebaş dibêje weyla li min pepûkê mesela. Weyla li min por kurê li min kezî kurê. Em zan pîrek zêde va serê. Pepûk wexta ku dizare dengê wê piçek tel dertê. Belê. Ji ber wê belkî pîrek wek wê yek dikîne. Erê yani wek hûn zanin dibêjin pepûkê işte birayê xwe kuştiye û piştî wê re neçûye malê filan dibêjî dua kiriye ji Xwedê re gotiye ya Rebî ez nikarim herim îfada xwe bidim êdî rihêm bistîne bila ez ez bibime teyrikek yani bila ez bibime teyrikek û el serê dara ez bêjim pep û min çi kir û min kê kuşt min kuşt û min kê veşart min veşart bi vî şeklî tirî efsaneyeke dirêj heye. Yeke dî me got çi me got ha heye. Dana min li min qirikê. Li min qirikê jî. Belê. Ha jî weke hi belkî ne bi ha kerem ke. Ne wextê ku em ku bêm em ji nû em şaş dibin em dibêjin ha kerem ke. Yan jî em wextê ku em bang yekî dikin ew bersivê dide dibêje ha. Ehmed dibêjin ha an jî hê. An jî ho tê guhertin. Ev her sê sê çar şekle tê guhertin. Belê wekî dî baneşanê me zêde ne wextê me jî kêm bû ber dawiyê ve diçin. Baneşanê ku dûr hizûrê ji heywana re heşa têne gotin hene. Yani em bêjin heşa ji kera re, ji çêleka re, ji gaya re, ji bizina re cuda cuda hene. Hinek jî biçekî jî êdî dibine belkî argo çêdibin. Em sê der ser wa jî nasekinin ema ew jî hene. Wextê ku tu ji bo heywana bêjin normal e lê carna jî ku ji bo însana bêjin êdî ew Dibin argo. Gelek ji wana jî hene em zêde. Nakevne wê mijarê de. Tiştekî hûn bipirsin heye? Wextê me xilas bû bêjim qey. Mamoste dersa te gelek şêrîn e û zû bû diqede. Sağ be, tişt razî bim. Me inşallah di dersê pêşî de em ê mijarê xwe dewam bikin. Temaşevan hêja. Îro jî dersa me li vê dirê xilas bû. Em di vê mijara xwe de, di vê dersa xwe de bêhtir li ser mijara baneşana sekinîn. Heta derseke dî, heta bernameyeke dî bimênin di xêr û xweşiyê de bi xatirê we.